برپرسیارا سیاستا دەرڤە یەکێتیە ئەوڕۆپا لە پەرلەمانی ئەوڕۆپا گوت و عێریشا تورکیە لە سەر باژارێ عەفرینێوێ ئارامیە دەڤەرێ بەگشتی و تورکیا بە تایبەتی تێک بدێ. فرێدریکا مۆگرینی برپرسیارا سیاستا دەرڤە یەکێتیە ئەوڕۆپا لە پەرلەمانی یەکێتیە ئەوڕۆپا گوتارێک پێشکەش کرد و دە گوتارە خۆدا ڕۆناهی خستە سەر عێریشا تورکیە لەشکری لەسەر عەفرینێ و ڕاگەهاند کو وڵاتên ئەوڕۆپا ژێوێ عێریشێ دڵگرانن ji ber ku sengerên şeriyên nû lê Sûriyê vekiriye û ew êrîş bibe sedema kuştina jmareyeka bêhtir ya sivîlan û wê jmareya derbideran bêhtir bike. Herwiha Mogherini got ku divê Tirkiye lê deverê bêhtir serenjdanê bide şerê dijî rêxistina teroristî ya Daişê da ku bêjnavbirin. Berpirsyara siyaseta derve yekîtiya Ewropa got jî ku ew jê metirsiyên Tirkiye derbarê parastina snûrên xwe li gel Sûriyê tê digihê. Lê di heman demê de eger Tirkiye di êrîşa xwe de li serbajarê Efrînê berdewam bê wê aramiya deverê bi giştî û Tirkiye bê taybetî têk bide. Frederica Mogherini serbar kir û got ku Tirkiye welatekî gerentîdarê civînên Esîtanê ye û divê girîngiyê bide bi navçeyên kêmkirina astê şer li Sûriyê. Êrîşa leşkerî ya artêşa Tirkiye û çekdarên Mertala Feratê yên ser bê Tirkiye ve ya bi navê Çiqlê Zeytûnê di roja 20 meha borî de li ser bajarê Efrîn Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û heta weke îro jî berdewam e.